الكاملين والصلاة والسلام على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال خوش كبرى خدا عز وجل جورازی به خیرا و مزن بکی جبونی ظلم کفر شرک تاریتی راکی جبوی عدالت براتی یەکیتیە سەر روێ دنیای حاکم بکێ. هەر دەمیش ئینسانارە پەیخەمبەر ڕێکردە پەیخەمبەر کردنە پێشیوان دەژ بۆی کو ئینسانا هیدایەت بکن. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. خدا عز وجل دبێ مە پەیخەمبەر کردن پێشیوان ji بۆنی کو بە ئەمرێ خدا ئینسانا هیدایەت بکن. تمام پەیخەمبەرە ev mücadele hedana berxwedan dane ser vê mücadelê خاصة خاتم النبيين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. ددمك كو تاریتی ظلم küfür şirk ser dünyayı hakim bu. İnsaneti ketibu bin piyada sabır kir, berxwedan kir, sebat kir, nezîvirî, mücadele devam kir û tewsiya bira tewsiya mücadele, tewsiya sabrê, tewsiya sebatê, tewsiya berxwedanê li eshabê xwe kir. Stirî avêtine pêşiya wî, xwelî avêtine ser serê wî, eziyet danê da, îşkence lê kirin, lê tawiz neda ji riya xwe. Lewra ev riyaha, ev dawa mezin, sabır, sebat, berxwedanê dixwaze. Kesek bê berxwedan negihîştiye armancê xwe. Tekbir! Tekbir! Çi kuştun û çi zindan, her dune riya merdan. Bêwan nabe serhildan. Ev şiara ehlê îmanê ye. Peyxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam û eshabê wî digel weqan eziyet û îşkence berxwedan kirin, sabır kirin. Berxwedana Bilal di tesîr û esera Muhammed Mustafa bû. Berxwedana Xebbab berxwedana Muhammedî bû. Xebbab bin El-Eret radıyallahu teala anhu demekî pir eziyet û îşkence dî. Hate ba Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam şikayeta halê xwe kir. Got ela tentesiru lena ela ted'u lena. Got ya Resulê Xuda ma tu arîkariyê nusretê zaferê ji me re naxwazê di dua nake eziyeteke pir mezin bû. Peyxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam tewsiya Xebbab bi sabrê kir û jê re got ku ya Xebbab müminê berê Müslümanê berê zalim û kafira ew girtin erd kolan êxistine wan koncala da bi testere laşê wa kirin parça goştê waş hestiyê wa kirin lê belê ji dawa xwe ji dînê xwe ji eqîda xwe nezîvirin win acele dikin. Wallahi Xuda wê vê dawê hakim bike. Tekbir! Tekbir! Ji Sen'ayê heta Hadremewtê karwan bikeve rêda ji xeyrî Allah û ji boî pezê xwe şiva ji gurabê ve wê ji kesekî netirsê. Em hesibtum en tedxulul cennete ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. ما ونزن دكن حساب دكن ونهن جنة حتى مسألة مؤمن بري قوم بري نوي سريوا. بروي دوير دا برخودان هيا مجادله هيا جهاد هيا. Ancak bi vêna moro digê armancê. Peyxemberê Xuda jî şûrê edaletê kişand. Mucadele kir, bi sebrê, bi sebatê, bi berxwedanê, bi cîhadê pişta şirkê Ebû Cehla şikand. Îslam, edalet, biratî, seadet ser rûyê dinyayê hakim kir. Îro gelî bira îro jî yek xelasî pêşiya me heye, yek li pê yek rê li pêşiya me heye ku em tabiî rêça Muhammed Mustefa bibin, li serê sebrê bikin, sebat bikin, berxwedan bikin, mucadele bikin, cîhad bikin, Di vê esra tarî careke dî edaletê, îmanê, seadetê, biratiyê ji bo yim hakim bikin. Ji ber vê, ji ber vê Rebbê me Celle Celaluhu emrî me dike, Ya eyyuhellezîne amenû isbîrû we sabîrû we rabîtû wettequllahe leallekum tuflîhûn. Ey ehlê îmanê! Sebrê bikin. Bi dijminê xwe re di sebrê de musabeqê bikin, ji wa bêhtir berxwedan bikin. We rabîtû, benê xwe yî biratiyê muhafeze bikin û bi yekîtî mucadelê bikin, ji Xuda bitirsin, de ku win xelas bibin, xelasî berxwedana îslamî de ya, xelasî di berxwedana Muhemedî de ya, vê esra tarî, vê zulma mezin ancak mumin bi alîkariya Xuda bi berxwedanê wê xelas bike. Gelî xwişk û bira! Vî wextê ha dema ku em behsa berxwedana Muhemedî bikin û em bes behsa berxwedana Filîstîn nekin, behsa berxwedana Xezze nekin, ev ê pir kêmasîke mezin bê. Îro mumîn û mislimanê Filîstîn ji siyera Muhemedî îlhamekî distînê li hember en zalimê insana, en qatilê insana, en xeddarê insana. Tekbîr! Tekbîr! Berxwedaneke Muhemedî têxê meydanê. Îro li Filîstîn careke dî Xebab, Bîlal, Mus'ab ve bi hezara weke sehabeyê Resûl di meydana de berxwedaneke Muhemmedî didin. Her tiştê wa tê perçiqandin, her tiştê wa tê îmhamkirin. Di sermayê li ber baran û berfê birçî û tî lê belê berxwedan didin. Ehlê wî tev hate kuştin, mala wî xaniyê wî tev hate xerabekirin, lê belê dîsa berxwedana Muhemmedî mezin dikin, mucadelê mezin dikin. Tekbîr! Gelî bira! Win ji bo eşqa Muhemmedî li vir civiyan win şil bûn. Lê belê Filîstîn! Însanê Filîstîn, Mislimanê Xezza, jin û mêrê Xezza, zarokê Xezza vê zivistana ha ber sermayê bê xanî, bê avayî, bê cil, tî, birçî, piyê wî tazî, laşê wî birîndar heyatek derbas dike. Îro şeytanê dinyayê tev, emperyalîstê dinyayê tev, zalimê dinyayê tev, şeytan û kafirê dinyayê tev dibin arîkar û quwet ji siyonîzmê re, ji siyonîsta re bi temamê sîlahê modern û mezin, bi wan bombeyê mezin Birayê me têne kuştin lê belê hemû pev re berxwedan didin sebrê dikin. Dibên çi? Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Xuda bes e ji me re, xweş wekîl e. Ber wê gelî bira. Lazim e em dersê mezin ji vê berxwedana Filistînê ji xwe re bistînin û lazim e em bi va birayê xwe re bin, bi temam îmkanê xwe em bi wa re bin. Wa ma lekum la tuqatilûne fî sebîlillâhi wel mustad'afîn. Çi dibe ji we ey însanno, ey mislimanno ku hûn di riya Xuda de cîhadê nakin, qîtalê nakin û di riyan wan mustez'efa de mine'r-ricali wen-nisai wel-wildan ew zilam, pîrek û zarok ku ellezîne yeqûlûne rabbena axricna min hâzihil qaryetiz-zâlimi ehluha Ya Rabbî me ji vî bajarê ku ehlê wî zalim zulmê li me dikin em zeîf û belengaz hiştina Ku di hûn di riya va de mucadele nakin. Îro însanetî, heysiyeta însaniyetê li Filîstîn, li Xezza tê kuştin û perçiqandin. Lê belê em alem tev temaşe dikin. Lazim e em temaşe nekin. Rabbê me jî dibê alî van mezlûma bikin. Rabbê me dibê hene hewara van musted'efa. Ji ber vê xwediyê quweta, xwediyê dewleta, xwerdê leşker û orduya. Ey mezinê ku ehlê vîjdan in, ey mezinê ku dibê misliman in, temaşa vê zulmê nekin, temaşa vê komkujiya ha, vê qirandina he nekin. Ger win zilam bin, ger win mêrxas bin, ger ordu û leşkerê we hebin, Ger hûn bêjin bê em xwedî îrade na, tewrekî bêxine meydanê, emrekî bidine eskerê xwe, emrekî bidine gelê xwe, bila li hember vê zulma he bisekinin. Eger hûn bêdeng bimînin, eger hûn dengê xwe bilind nekin, hûn karibin û nikaribin, hûn karibûn û vê zulmê hûn nesekinênin. Binêrin, Li cem Xuda û nikarin hesab bidin. Însan wê lanetê li we bînin. Dîrok û tarîx wê lanetê li we bînin. Ji ber vê ev orduyê alema Îslamê de na. Dengê xwe derêxin bi mêrxasî. Tekbîr! Eger win orduyê Mislumana bin, Xweyîtiyê li misilmana bikin, xweyîtiyê li zarokê misilmana bikin, xweyîtiyê li jinê misilmana bikin. Yan gelo win orduyê siyonîstan a? Rehmetiyê Seyîd Qutub rehmetullah aleyh digo, Ev leşkerê ku li alema îslamê ava bûna ne leşkerê te ne ey xortê misilman. Ev leşker ne ji boyî dînê te, ne ji boyî Namûsa te ne ji bo î canê te ne ji bo nî welatê te hatin avakirin. Ev leşker ji bo î siyonîzmê muhafeze bikin hatin avakirin. Leşkerê Misrê, leşkerê wan dewletê dora Filîstînê tev bi miletê xwe re bi gelê xwe re herbê dikin. Rojek ji roja li hember van siyonîsta tiştek nekirin. Ji ber vê em gazî wa û cemî'ê van leşkerê alema îslamê yê Tirkiyeyê jî em dikin. Destê xwe bavêjine van mezlûma, van mezlûma xwedî derên ji bo î dîrok û tarîx we bi mêrxasî binivîsênê. Ya Rebbî arîkarê bide birayê me yê Filistîn. Wan muzaffer bike, wan muhafeze bike. Ya Rebbî Dewlet û leşkerê siyonîst wê arîkarê wa teva mexlûb bike, zelîl bike, tar û mar bike. Rebbê alemê xêra we teva mezin bike. Emanetî Xuda bin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tekbîr! Tekbîr!